هجای روش هات آمدی سیاست مدار دپرسم الاستودیو میوان ما هجای روش هات تو گلک خیراتی کردستان 24 تناوروکا پیام ریبری پکی عبدالله اوجلان جبو خو هلوشاندنا پکی و چکدانان چواد بینی ممکنه براستیجی پکی پابندی و پیامی ببیت؟ از ندوی قناعت ادامه کو پکک دمکی کرد تا پابندی وی بریار سروک پکک اوجالان ببا لبری کو ام لسر وی بابت راوستن نها دست پیکرنا قناخ کی نها ام دبینن ل اف قناخ هانی سال 2013 انداجی دست پیکر بو و دم قناخ آشتی جرا دهات گوتن و دم پکک گلکی بهز بو اوجالان جی بهز بو AK Parti geleki behez bu, Erdoğan jî geleki behez bun. U birastî jî bi şêweyekî rast û durust her du alî jî dixwastin ev qonaxa aşîtî bi ser keve. Lê bi ser neket, ji ber ku hinek faktörên hebûn ji derveyî Tirkiye, ji derveyî PKK, ew faktörana müdahaleyê wî qonaxê kirin û o qonax bi ser neket. Balkeş bu ya heri faktöre balkeş ku 2014 û 15 de li Rojavayê Kurdistanê da hinekî pêşketinên nû rûdan. Kurdên Rojava bi şêweyekî baş pêş diketin û îşaretên bi destxistina statûyekî hate dîtin li vê derê. Eva hanê ji sînorê tehemûla Tirkiye derbas bû û Tirkiye neçar bûyî qonaxê bide sekinandin. Hinek faktörên dî jî hebûn bêguman ku ji PKK re dihat û gotin nabe hûn teslîm bibin divê hûn şerê Tirkiye bikin. Hejaya rojhat em behsa îrokiya bikin piştî ragihandina vê peyamê hewe dît yanî medyaka ragihandina ser bi PKK jî ve peyama Öcalan parvekirin û belkî bi hizaran Kurd li Bakurê Kurdistanê derketine meydanan şahî gêran kêfxweş bûn bê ragihandina vê peyamê herçine bîtin êdî zêdetir xwîn nehêta riştin. Bêdenkirina çekan weke destpêka proseyeke siyasî aştî û demokrasiyê hîvî û çavar etken. Lê cenabê hewe dibêjît hûn ne bawerin di demekê nêzik de PKK çeka dane. Faktûrê li pişt nedananiyan jî bêdengnekirina çekan ji aliyê PKK piştî serokê wan bixwe vê daxwazê dike çi ye? Niha ev qonaxa ku niha dest pê dike taze nene. Ez dixwazim wê bêjim. Ev salekî ye hemû alî çavirî vî qonaxê dikin. û ew qonax jî weka berê me texmîn dikir ku wê Öcalan rabigêne ku ji partiya xwe re bêje çeka deynin bê zehmet. Ev ji aliyê Tirkiyê jî vî hatibû dixwastin. Di heman demê de ev daxwaza milletê Kurd bi xwe ye jî. Li seranserê parçeyên Kurdistanê de herkes li hêviye ku Pirsa Kurd, kêşa Kurd bi şêweyekî aşîtiyane bi diyalog were çareserkirin. Xelk vî daxwaz dike, layên siyasî jî vî dixwazin, tevaya rewşenbîrên Kurda jî vî dixwazin. Ez bi xwe jî vî dixwazim. Danîna çeka nayê meعنê ku meriv teslîm bûye. Lê aya ev tişt dibe an nabe? Divê em wî sewalê ji xwe re bikin. Ez dibêjim hinek faktör hene, ew faktör rêgirin pêşiya serketina vî qonaxê de. Bo nimune çawa ku berî 10 sala li Rojavayê Kurdistanê rewşekî nû peyda bû, îro li seranserê Sûriyê li seranserê Rojhilata Navînê de qonaxekî nû dest pê dike. Ew qonaxa nû bi heman şiklê li Sûriyê de tê dîtin. Sûriye caran nine. Ev bandora xwe li Tirkiye jî dike. Siyaseta Tirkiye yani nuha dîsa ez dibêjim serketina ev qonaxa nû bi destê Tirkiyeyê de ye. Eger Tirkiye bixwaze ev qonax bi ser dikeve. Dixwazî çi bêjî? Tirkiye naxwaze çekên PKK bêdeng bin? Türkiye siyasetekî gelekî xelet li Sûriyê de bi rêve dibe. Türkiye li batê li gel Kurda îtifaq bike li Sûriyê li gel aliyên wek El-Qaîde, wek El-Nusra, wek kevne Daişiyan bi hevdûre kar dikin, wana tercihê Kurdan dikin. Ev xelet e.
Mesela bedenkirina çekan ji aliyê PKK ve çi alaqawê bi mesela Sûriyeyê ve heye? Tu dibêjî Türkiye digel Heteşê û Qaîde û Nusra vana tevgereke bila biçe bi Kurdan re. Çi mesele girêdana wan bi hev heye? Girêdana wî bi vî hawayê heye. Ez hes dikim vê derê nerîna Tirkiye bo Kurdan nîşan bidim. Loma eger ez Türkiye nerîna xwe bi giştî li beramberî Kurdan eger bigore, eger li gel Kurda di rojhilata navînê de siyasetekî birayane çawa ku tê gotin bimeşîne, li Sûriyê jî kêşe hal dibe, li Tirkiye jî hal dibe, li Başûrê Kurdistanê jî hal dibe, li heman derî çareser dibe. Îro bo nimûne em dikarin bêjin li Başûrê Kurdistanê de problem hene di navbera Hewlêr û Bexdayê de. Biya min problemên kêşeyên ku di Başûrê Kurdistanê de li gel Bexdayê hene zû de çareser bûne. Belam hinek faktörên hene, ew faktörên derveyê Başûrê Kurdistanê û Iraqê rêgirin bi serketina çareserkirina kêşeyan de. Ji derveyê Türkiye faktûrek heye ku nehêle çekên PKK bêdeng bibin ya jî proseyeke din dest pê bike? Bêguman. Türkiye nikare li pêşiya wan bigire mesela? Türkiye dikare pêşiya wan bigire. Lê Türkiye siyasetekî hê jî tund beramberî Kurda birêve dibe dimeşîne. Bo nimûne yani îro me hemiye çavêrî dikir ku îro bangewazekî bêkirin. Lê evet çend rojin hinek kombîn û civîn têne çêkirin li gel PKK. Yani mesaj têne dayîn. Kî li gel wan? Bo nimûne Êran. Êran faktörekî esasiye li rojhilata navînê de di pêşiya çareserkirina kêşeyan bi rêya diyaloga siyasî de. Di sala 2013 de ku ew qonaxa dest pê kiribû, li wê derê jî faktörên derva rêgir bûn û rê nedan ku ew qonaxa çareser bibe. Mesela anha tu dibêjiyê ku nahêle PKK çekê xwe dane Îranê? Ne tenê Îranê, di nava Tirkiyeyê de jî hinekî alî hene ku nahêlin. Deshelat? Yan aliyê din. Deshilatê de jî hene. Nexwe ev hatiye kirin ev bîne û berde hemû çi bû? Ev peyame ji bo çi ye? Ev peyame, ev qonaxê ku na dest pê kiriye, na tê gotin yan jî bi wî hawayê tê dîtin ku ev qonaxa ji aliyê Tirkiye û ji aliyê PKK ve hatiye dest pê kirin. Biya min ev qonax ji dewleta Tirkiye û PKK nehatiye dest pê kirin. Di rojhilata navînê de eva 100 sala kêşe hene. Kêşeyê reîsî. Kê rêberê PKK neçar kiriye peyama xwe helweşandin û çekdanana PKK? Ez hêwerme ser wî. Niha 100 sala li vî heremê de kêşe hene û ev kêşe çareser nebûne. Ev kêşe bûne sedema xwînrijandinê, bûne sedema şerî. Di encama ev şerî de bi milyonan penaber çêbûne û ev penaber îro bûne belayê serê Ewropa. 8 milyon penaber hene. 4-5 milyon penaber tenê li Ewropayê ne û ew penaberên ku li Tirkiye dijîn, li welatên din dijîn, berpirsyariya wana jî welatên Ewropa girtine ser xwe. Ewropa dixwaze ev kêşeye çareser bibe. Yani ji Tirkiye re hatiye gotin, ji PKK re jî hatiye gotin. Ev mesela em dixwazin çareser bibe. Eger hûn çareser dikin, bikin. Hûn çareser nekin, em ê çareser bikin. îro tiştên ku li Sûriyê de çê dibin, ev e. Yani faktörên navxweyî li Sûriyê de kêşeyê Sûriye çareser nakin. Mesela peyama û celan da tiştekê wa jî hatiye gotin, Kurd û Türk divê bi hev re bijîn û li rêyên aştiyê bigerin. Divê demê de bêjin topekek ketiye meydana Qendîlê û ya Enqereyê. Her du alî bi taybetî Enqere dê bersivekê çawa bide? Gava barê giran dikeve ser milê wan? Biya min barê herî giran nû li ser milê Ankara'ya. Ez dubara dikim eger Ankara bixwaze ev mesele çareser dibe. Ankara li beramberî Kurd bu çareserî? Bu çareserî divê bê ku muhatap bigere yasayên xwe bira bigore, bira destûrî bigore. Di destûrê de heq û hiqûqê milletê Kurd garantî bike. Ama di peyama û celan da hiç behsa heq û hiqûqên milletê Kurd nehatiye kirin. Mesela dibêje çekan danin xwe helweşînin, ez berpirsiyariyê heldigirim. Kurd û Türk bi hev re bijîn, di rêyên aştiyê bigerin. Ev tê çiwateyê mesela. Li hemberî bêdenkirina çekan çi bi dest dixin? Ji ber ku Öcalan wî daxuyaniya xwe bi gor rizamendiya xwe amade nekiriye. Öcalan wî daxuyaniyê bi gor rizamendiyê
بگور چاوریکرنا سیاست دولت ترکیه آماده کریه. ایرو ev چیروک نه تازه یا. ترک و کرد برانه ام دکارم به هفدورا بجین پیوستی ama به تو کسی نینه. اف تشتانه ننونه. کردن آبانا. اما لهمبری وان زخت و فشارین جناب هواجد بجیت یکیتی اروپای نافخویا ترکیه آشتیه که دخوازه بیدن کرنا چکان ترکیه که به ترورگا و اوجد بجن ترکیه آماده چه پینگا و که باوجه جبو دابین کرنا مافین بنگهینین کردان برای یاسا و آنا یاسای ترکیه بری هر تشتی وکا کو ایرو AKP جی راگهاند و چاوری بکن که PKK çeka براستی جوی دینا آن نه. Türkiye bir sarahat bece. Beri her tişti em dixwazim bibînin PKK bira çeka deyne. Ne bestenî çeka deyne. Bira xwe jî wek helweşîne weka partî. Eger hatû tiştekî wisa çêbû bi gor qenaeta min wê hinekî gavên pozitif wê bêne avêtin. Mesela di Kongrê AK Partiye da Erdoğan gotî ew dîwarê 40 sal li ser xwîna gencên me hatiye avakirin. Türk û Kurd û Ereb em ê wî dîwarî biroxînin, ji nav bibin, piştra wêreya siyasî û demokrasî û vejandinê li vî welatî vebe. Ev tê çiwate. Tamam, evana hemû gotinin. Evana hemû gotinên xweş in. Belam çawa ku wana teorî de hinek tişta dibêjin, di pratîkê de em tiştekî nabînin, heman tişt bo PKK jî derbas dibe. Yani niha baştırîn numune li pêş çavê me ye îro tiştên ku li Sûriyê diqewimin Tirkiye faktora herî mezina li wê derî ku müdaxale Sûriye dike. Di vî müdaxale kirina Sûriyê da maf û hukûqê Kurda Tirkiye nayne berçavê xwe. Hêja rojhat hinekî pir spirastî jî serê mirovî tevlî hev dikin. Mesela vaya rêberê PKK banga çekdanana PKK kiriye û dibêje PKK xwe helweşîne ji aliyekê din hêzên Sûriya Demokrat dibêje em amade ne biçine nava artêşa niştîmaniya Sûriya ne ji vî alî ne ji wî alî em tiştekî pozitif ji bo Kurdan nabînin. Çima yani ev tê wateye tenazila Kurdan divê serdemê divê qonaxê da di van guhartinên li rojhilata navîn çê dibin bi taybet li Rojava û Bakur. Rewşa Rojavayê Kurdistanê pir cuda ye ji Bakurê Kurdistanê. Bo nimûne ez wek siyasetmedarekî kevin ez pêwîst nabînim, tu cara pêwîst nabînim ku li Tirkiyeyê merov şerê çekdarî bike. Merov çeka bikar bîne. Türkiye welatekî NATO ye. Türkiye bi vî halê xwe hinekî peymanên internasyonal waje kiriye. Em heman tiştî ji bo Sûriyê nikarin bêjin. Sûriyê da aloziyekî pir mezin heye. Her alî çekdar e. Eger Türkiye dubara dikim hinek aliyên ser bi xwe çekdarbûna wan rewa dibîne û ji Kurdara dibêje çekê xwe dayînin çê nabe. Îro li Sûriyê hêzê HTŞ jî eger em bînine berçavê xwe hêzê leşkeriyê herî dîsîplîn qesede ye. Li Sûriye seranserê Sûriyê da ciyê herî îstiqrar ku peyda bûye Rojavayê Kurdistanê ye. Rast. Ne İdlib'e Ama heraşê herî zêde jî divê demê da li serin dîsan heman navçeye. Erê heraşe ew heraşe zî tenha ji Tirkiyê tê. Baş e. Ew heraşeyên ji derve nayê. Mesela bila ji bo bînerê me zelal be. Pirsa xwe helweşandin û çekdanana PKK çi peywendî bi Rojavayê Kurdistanê ve heye. Niha peywendiyê tenê bi Rojavayê Kurdistanê ve tune ye. Bi Başûrê Kurdistanê jî heye. Ev gelekî girîg e. Ji ber wê jî tevaya siyasetmedar û aliyên siyasî Başûrê Kurdistan çekdanîna PKK bi şêweyekî baş dibînin. Em hemû vî tiştî baş dibînin. Eger çek neyê bikar anîn li Başûrê Kurdistanê jî hêdî sedem namîne ku Tirkiye Başûrê Kurdistanê bombebaran bike. Ew sedama jî radibe. Yani bi hevdûra girêdayî heye. Pirsa Kurd ne pirsekî tenê di navbera Kurd û Tirkan da ye. Pirsa Kurd pirsekî di navbera Sûriye, Iraq û Kurdan da ye û İran û Kurdan da ye. Pirsekî roj hilata navînê ye.
دهمان دمه ده اف پرست جهانه یا اما اف ملتین جناب هواجی بحث دکد لهر چار آلیان جی قد نجه هف باورن نجه دکارن به هف را بگهن ریکفتن و در انجام که کو آشتی و آرامیه لپی خوبینه وی شاخی او آشتی و آرامیه مثلا ریبری پکه که ده پیام خدا جرا ده بجیتن او بگ وجیانه وی چه چه با؟ آشتی و پک و جیان هفدوناس کرن جه هفدوناس کرن درباز دبه اف کشه تا راده کی لباشور کردستان و لروجاوای کردستان چاره سر بویا کشه هولیری لگل بغدای نمایه کشه قاموشلوج لگل شام هما نمایه اوین کشه درست کن تهران و آنکارا یا دوی کرد وی رئالیته ببینن جبونا وی که یعنی گرینگ راسته اگر اف بانگوازا öcalam çi havayı dibe birabibe dîsa jî giringiya wî heye ez li vê derê dibêjim aya ser dikeve an nakeve ez dibêjim divê em serê xwe ji bona vî tiştê biêşînin. Başa hêjeyê rojhat mesela peyama û celan da qasî min fam kir tu dibê Kurdên Bakurê Kurdistanê bi taybetî çavarê hinek tiştên din jî bûn wekî ku tu dibêjî navaroka peyamê تیرا داخازی و چاوروانی وان نکریه چما؟ راسته دیسا دبیجم 2013 anda gelek kes بوی قناغ باوریه خو آنی بون به 100,000 کس پیشوازیه به میلیونان کس پیشوازیه وی بانگوازی قناغ نوکر بون و وی دمیجی دولت ترکیه حاکم و دادورین خواه کربون حتی حدود بشوه که جدی بون گلک جدی بون بلان سر نکت ایرو کرد لباکوری کردستان راسته بشه که لباکوری کردستان خلق پیکیف خوشه لی بیامن او هیجانی که ما 2013 دا دیت نها از وی هیجانی نبینم چما یعنی سدم راستقینه چیه؟ جبر که وی جاره دولت ترکیه دگوت ام آشتی پک بینن ترکیه نوها دبیجه تسلیم ببن اوه جدایه فرقه گل فرقه گل کی مزنه نوها دبیجه به قید و شرط خواه فسح بکن یعنی جو پککی را دبیجه لی همان دمه دا مساج دده کرداجی دوی هون رعایت بکن به قانون من yani beden kirina çekan kavate teslim buna Kurdan beden kirina Kurdan ez dwi qanaat ama denge ji çeka hat ew qas qurbani da ji bu Kurdan tiştek bi dest xist biyamin PKK ji wî merheleyê zû de derketiye ku bikaribe bibe xeternak metersîdar wekû caran li beramberê Tirkiye PKK li Tirkiye nemaye PKK li Tirkiye hebû caran گاو او قناخ آشتی 2013 دست بکر و دم نزدیکی 10-15,000 چکدارین وان ل ترکیه هبون او نمانه یعنی نها ترکیه دخوازه کاری کی بکه کو او قناخ کل سوریه دست پیدکه بشوه کی جه درباز ببه کو زیاده ضرر نبینه ترکیه yani qonaxê ki dest pêkiriye dikişîne ber bi aliyê xwe ve ama pekekê jî li ser sêniyeka zêrîn xebata xwe ya qasî 40 salan ya çekdarî radest dike hemberî wê çi bêguman wê PKK bêdeng nemîne yani PKK jî wê çawêrê bike çawa ku AKP dibêje em ê bibînin ka PKK wê çi bike PKK jî dixwaze ew jî dibêjin hêj îro dest pêkirine em jî dixwazin bibînin ka Tirkiye wê çi bike ama dibên biryar ya Ucalan'e Ucalan PKK damezirandiye biryar ji İmraliyê hatiye Qendîl divê pabend be û cebecê bike yani li binê wê hin tiştên din hene em nizanin biryar biya min ne biryara Öcalanê ye biryar li dewleta Tirkiye derketiye madem hûn dixwazin ji dinyayê re dibêje ew mesaj ji dinyayê re tê gotin madem hûn dixwazin li herêm aşîtî çêbe kêşe werne çareserkirin em ê mihawele bikin kêşeyan çareser bikin lê li ser
prensîpên dewleta Tirkiye li ser çawa birêveçûna dewleta Tirkiye ne li ser daxwaza derveyî faktörên derve an ê PKK bi temamî li ser daxwaza dewleta Tirkiye. Yani bi Kurtî hêja rojhat pêvajoya ev care dest pê dike bi rengekê ku herkes çavareye digel ya 2013 baştir e yan xirabtir e mumkin e? Ez nabêjim xirabtir e, lê baştir nine. Ez nabêjim xirabtir e. Ez dibêjim mecalê serketina vî pêvejoyê ez ne pozîtîvim. Tamam. Gelek spas hêja rojhat amadî siyasetmedar çi her hebî bi xêr bê ser çawa. Spas gelek mam. Spas darim.